Segvan ew gence ye ji zarokîniya xwe li bazarê Çelê li senterê bajarê Duhokê kar diketin. Ev cihê rinçnama bû. Keda dehan sala di demjimêrekê de li ber çavên wî dibine agir û pel. Piştî hingê em gihiştine mal hidûdê 3:30 bû bû 4ê bû me paşî nexwar û ji malê telefon kir got agirê pisîkê ve. Bele em heta hatîn tiştê nema hemiya sot. Ev e Helbet vî dukandarî berheviyên xwe kiribûn ji bo hatina cejna Remezanê, ji ber ku bikirên wî zor in û di heman dem de ew bi kom difiroşte dukandaran. Bel e ne bes min sîkê hemiyê kiribûn. Ev ê ca xas min yanî min ev min berhevî bû vê jî kiribûn û silal mexzen me tijî kiribû. Xwedê sêde zarar yanî bi min ketî bizaet gel her du milka bêje 50 defter bû 60 deftera tê hebûn. تاكد اخير دائما شغل ما امي هاي وحتى ساعة دو دوني مش ام الفيري بونا شي اشكال او نشي اشكال ما اشكال شي نبونا حتى نوكا تقريبا اي بونا ساعة سي سي ونيف مفاجئ تلفون بو مهات نكرن گوتی دکان تو آگیر بر بوینه. Dukan li ser rûberê 300 metran bi şêwazê duqat hatibû avakirin. Wekû Segvan dibêjît, ew digel pîrebavê xwe û digel birayên xwe mawê zêdetirî 30 salan e ew kar dikin, heta ev dukane bi dest xwe ve înayn. Ev dikana hîn bînin ev e ji hemî bû, ew teqrîben 167 mître, ew ji henî dema timamî hemî asotî. Ew ji nîvek nî bû, nîvek bala bû, ew ji hemî asotî. Û zayden, efû zayden milik jî, milik jî yê me ne her du, milik jî ma her du ka teqrîben tu yê dibînî tiştê nema. Aliyên fermî wê geriyana dikin li ser gişt dukanên bazarê Çelê, da ku bizanin qebarê sotinê û zerar û ziyanên xelkî çend in. 140 bû 150 dikana gel ku geh hatîne sotin. Lijnekê hatiye pêkîna ji layê Rêveberiya Bergirî Şaristanî, Rêveberiya Şarewaniyê, Rêveberiya Asayişa Duhokê, her wisa Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Duhokê yê dîvçûnê li ser egerê agirî dikin. Ka egerê agirî ji çi peyda be? Herêk axivnekê dibêjît ew lijne dê biryarê de sebebê agirî çi ye? Dîvçûnê tê kirin. Her wisa çend zar û ziyan gihişte hewlatiya. Li Duhokê duwem car e bazarê Çelê li senterê bajarî dihête sotin. Lê sotina ev care ziyanên wê zor in. Ev e demekî daye ku heta nûke ziyanên lehya Duhokê keftîn birînên qurbaniya sax nebûyne. Segvan û gişt zerarmendên vê agirberbûnê çaverê layenên hikûmî dikin ku demekê nêzîk ew bihêne qerebûkirin. Kawa Umer Dengê Amerîka, Duhok.